Belê guhdar û bînerên me ji bo gotobîjek bêhtir li ser mijara biryara Desteya Serokatiya ENKS'ê û vekirina ofîsên wan li Rojavayê Kurdistanê me mêhvandariya Newaf Reşîd. Mamoste Newaf Reşîd tu bi xêr hatî. Endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê Encumena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê. Mamoste çima biryara vekirina ofîsên hewe di vê demê de hat? Ême biryar ji xwe ne bi hec em ne bi hecetê tu terxîsa û tu izna bûn civatê xwe û wê xwe de. Her wextê jî di destpêka damezrandina tevgera siyasî kurdî tu carî terxîs nehatiye dan ji tevgera siyasî kurdî û her wextê jî kar dibû civat jî dibûn. Heta wê dema çûyî jî Rêveberiya Xweser ev biryara Sotandin û şewitandin û girtin û mekatiba çêkir. Me bo vê destpêşxeriya ku çêbû nûçehane nûçe vana we jî got me got ême yanî ev destpêşxerî hinek gavê baweriyê ye. Gavê baweriyê çi bûn? Gavê baweriyê yek ji wan vekirina van ofîsa wan bû. Mewdu'ê girtiyê me bûn, destnîşan û navê wan û tev û kengê hatine girtin û di rêya vê yê. Tiştek derkeve ji bo ev kesê ku tawanbar bûne di mihakimê wan de û tiştê wan de. Gelek tişt hebûn hemû jî me digot evane tev bi hev re di selikekî de ye. Yanî ne cuda cuda ye. Em ê ewil ofîsa vekin em ê dûre. Mixabin yanî di daxuyaniyên wan de dan xuyanîkirin, dan diyarkirin ev ê hatine girtin ne diyar e çarenûsa wan heta anha. Hêviya me ew e baştir diyar bikin bi xelkê wan re gotûbêjekî bikin, rûniştinekî bikin, lêborînekî bikin, tiştekî bikin. Hêviya me ew e. A ofîsa yanî ev vekirina ofîsa ê min ez nerîna min de ne gelekî bi hacetî vê dengê we weke ino me tiştekî mezin kiriye. Ev haya gavin hêviya me ew e em sibî karibin di bin garantiyê dewleta de dewletên xwedî hêz li hêz û xwedî bandor di Sûriya de em karibin bi hev rûnin û em karibin Bi rastî jî gavin ji bo yekrêziyê bikin. Yekrêzî muhimtir e jî ji va qas meselê ku anha me gotiye û yekrêziyê hanê jî em bitifiqin ser sewabitên kurdewarî û kurdîtî ew a muhim e em ser ala kurdî bitifiqin, em ser navê Kurdistanê biaxivin, em ser maf û heqê Kurdîtiyê biaxivin ew a muhim e em yek proje yek projeyê ji bo em li kêleka hevdu karibin Ser mêza guftogoyê a diyalogê a ku çareserî îro roj nêzîk bûye çareseriya Sûriya de em karibin Kurd hemû bi yek dengê em karibin ew a a giring e û ew a muhim e. Wek min got ofîs di warê selka gavê baweriyê de hatiye. Û vekirina wan ne gelekî mişkile ye û tesewira min de berê jî civat dibûn, di mana de dibûn ewa dibûn. Yanî di wê dema ku ofîs hatine girtin karê me yê siyasî ne rawestaye. Me ne rawestandiye karê siyasî ne civatê xwe û ne. Belê, mamoste wek ku te amaje pê kir ku ew destpêşxerê ji hejmarek gav pêt hatan, gavê vekirina ofîsên hewa li Rojavayê Kurdistanê û gavên behsa girtiyan bikin, çarenivîsa wan, çi doseya girtiyan de nû heye? Heta anha tiştek tune ye, wek ême dayrek jî rûniştin navbera me û îdareya Rêveberiya Xweser de çênebûye yan PYD. Çênebûye, bêhtir bosateta qese de şanda nûner ê kesên nûneratiya birêz Mezlûm Kobanê dikin ew in. Ê me ez dibêjim gerek anha zûtirîn dem, zûtirîn dem û ê min ba min giringiya wê û pêwîstiya wê bêhtir bû ji a ofîsa mewzûê hepsiya zûtirîn wext çarenûsa wan diyar bibê. Xelkê war e ji bo hinek rehetîk ji xelkê war çêbibê. Ev xelkê ku hevka sal du sal çêbûn hinek jê zêdetirî du salê çêbûn çavneriya xelkê xwe dikin bê diyarkirin çarenûsa wan çi ye yanî bê xuyanîkirin bi eşkere û rûniştinek. Bi malbatê wan çêbê, bi xelkê wan çêbê ji bo hinekî rehetî ba xelkê me çêbê. Belê. Mamoste niha hewa biryar daye hûn ê ofîsên xwe li Rojavayê Kurdistanê vekin, hûn ê kengê dest pê bikin hûn ê vekin? Ê min wek dîtina min ez dibêjim hineka vekirine jî bes dengînî pê nexistine vedibin. Yanî vedibin bê bê wê dengîniya hanê ne yanî ew biryara gotin ev gavê hanê wextê daxuyaniya xwe de qesed derxist got ême ev tu muşkila me nemaye di vana de me got ne li bendî hevdû namînin. Ofîs hineka li gelek ciya vebûye. Do derket ser ragihandinê ji ber ku biryar kevn hebû. Civata Encûmena Niştîmanê Kurdî biryar hatibû stendin em ê ofîsa vekin û her hizbek karê kengî vekê. Yanî demek wê muhedded di rojekê de di saetekê de tune ye her yekî tenha xwe meselen ême wek Partiya Yekîtî Kurdistanî zêdetirî ofîsek me hebû li her bajarekî li her şarekî li her şarokekî ofîsek me hebû. Anha li deverna vedibê, li deverna hîna venebûye, li gorî derfetê wê vebê. Belê mamoste, piştî vekirina ofîsên hewe ta çi radeyekî baweriya we bi yek helwêsta navmala kurdî tê? Ême her wextî baweriyê me bi yek helwestiyê henin, bes car carna em gihiştine gavin nebaweriyê. Ji ber wê yekê jî me got gavê baweriyê em gerek in. Ji ber wê yekê jî anha ez dibêjim gerek Em helwesta kurdî bikin yek. Yek helwestê. Ana em du terefê tê xwestin, peywistî heye, dororak heye, giringiya yekrêziya mala kurdî heye li gorî dewletên çavdêr û li gorî dewletên ku xwedî bandor û zilhêz wekû Amerîka, wekû Fransa dibînin yekrêzî heye. Bes ew yekrêziya hanê divê li ser çi bê? Li ser sewabitê kurdî bin wek anha min got. Ême baweriyê me henin ji ber ku baweriyê me tune bana Me Hewlêr yek û Hewlêr di do û Duhok me çêrek û anha jî em pê re ne baştir ku Duhok bibê bingehêk jî ji rêkeftina taze a nuh em çêbikin û ew xalê ku em gihiştibûnê de di bin çavdêrî û serpereştiya cenabê serok û nûnerê cenabê serok. Baş e, piştî vekirina ofîsên hewe gavên pişt wê çi ne? Gavê pişt ofîs e, ez dibêjim em ji van gavê baweriyê temam bibin, gerek rûniştinek dayrek çêbibê, em li hevdû rûnin û em wan gavê ku em bibêjin ka em ê ser çi, em wek proje. Plan em deynin. Yanî em ê çi bikin xitet emel bi erebî dibêjin. Em ê çi bikin? Em ê çi bikin û em ê ser çi li hev bikin? Divê ew bê danîn û em yeko yeko û ê min ez wek nerîna me ez dibêjim madam yekrêziya kurdî ye û pêwîstiya wê heye gerek em ser sewabitê kurdî destpêka wê em ser sewabitê kurdî û ser projeya netewî Kurdistanî ewil em bigihîn hevdû. Paş wêne heger em gihanan hevdû û me erê kir herdû aliya ew ê dinê tên wê hemû bi xwe ber bên wê ti muşkile nemînin em karibin herdû teref herdû em karibin ser mêza koma navdewletî bi yek helwestê ji bo mafê Kurda ji bo pêşeroja Sûriya çêkirina Sûriya taze û anih em karibin bigihîjin hevdû ew a giring li ba me. Wekî dî şirîkatî û xalên din wê hemû halê xwe bin. Ji ber ku di hemû cewanibê wê de ev sewabit çêbibin, paş wê em ê îcarê herin warê leşkerî û em ê herin warê aborî û em ê herin warê rêxistinî û em ê herin warê rêveberiyê û hemû tişt pê re tên. Bes ya herî giring û muhim nabe ku em nebêjin em her du kurd in û ala Kurdistanê a me her du ka ye û em herin bibêjin wela em hatine em ê şirîkê rêveberiyê bin. Nabe. Belê. Vekirina ofîsên hewa fişareke navdewletî tê de hebû? Fişar tu sewran bide ji kem de fişar. Gelek cara dewleta bike guhdan nedihat dan ji bo dewleta. A bêhtir dewleta tefehum kir doza me ya ku em dibêjin gavên ne bes dewleta tefehum kir. Birêz Mezlûm Kobanê bi xwe di destpêka rûniştina yekem bi Encûmena Niştîma pişanda Encûmena Niştîmanî Kurdî re rûniştin got heqê we ev heya heqekî tebîî ye û sirûştî ye gerek zûtirîn wext ofîs vebin. Ma ne meqûl nîne ku tu herê. Yekîtîkî bike û ofîsa te girtî bê bi biryarekî bi qerarekî. Li ser ku min got jiyana me ya siyasî me nesekinandibû. Me xwepêşandanê xwe dikirin, me civatê xwe dikirin, me di malê esayî ê malê xwedan mal xelkê wek me berê di dema rejîmê de jî dikirin. Belê. Gelek spas Mamosta Newaf Reşîd, endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriyê, mêvanê min bû ji Stûdyoya Rêbaz. Spas.